Herêma Idlibê û çendîn deverên Hims û Hema û Ladiqiyê yên li bin kontrola hêzên dijberên rejîma Sûriye rojane dibine armanca hêrişên asmanî yên hikûmeta Sûriye û balafirên Rûsî û hêrişên peya yên leşkerên Sûrî û hêzên alîgirên wan. Her ji meha Nîsanê hêrişên hikûmeta Sûrî dijî dawîtirîn deverên dervey desthilatdariya hikûmeta Sûriye li Bakur û Rojavayê Sûriye dewam dikin ku li 48 demjimêrên borî 60 kes di şer û hevçûnan de hatine kuştin. Piştî agirbesta demkurt di navbera her du aliyan de hikûmeta Sûriye rijd e li ser şerê Idlibê û li dawîtirîn hêriş de pênc gund li rojavaya bajêrê Xan Şêxon kontrol kirin piştî pêkînana 625 hêrişên asmanî û yên peya ku niha bi tenê bi 4 kîlometran dûrî bajêrê Xan Şêxon e. Rêveberê Rêxistiya Mafên Mirovan ya Sûrî Ramî Ebdurrehman di hevpeyvînekê de digel kanala televîzyona Hurre dibêjit. 41 اليوم. 41 kes bi tenê îro hatine kuştin. Sercem hejmara kuştiyan her ji duhî heta îro pitir ji 110 kesan e. Li dema hêzên rejîma Sûriya gundên Kefereyn û Til As digel sê gundên dî kontrol kirin û ji aliyê rojava nêzîkî Xan Şêxûn bûn. Xan Şêxûn devereka stratejî û armanceka demkiye ya hikûmeta Sûriye û eger hikûmeta Sûriye ew armanca bi cih îna helbet nexşa şerî wê bi têkrayî bête guhartin ji ber ku hikûmeta Sûriye dizanit Xan Şêxûn kilîla sereke bo kontrolkirina riya sereke di navbera Dîmeşq û Helebê de. Rêxistiya Mafê Mirovan dibêjit firokên Sûriye û Rûsya hêrişên tund îro pêk înan ku bombên birmîlî hatine bikar înan. المروحية على عدد Helîkopterên rejîma Beşar el-Esed çend hêriş li Idlibê pêk înan. Li dema 12 demjimêrên borî 51 bombên bermîlî hatine bikar înan û 40 hêrişên dî bi ser Timanee û Xan Şêxûn û Tir'iye hatine kirin û firokên Rûsî 29 hêriş pêk înane. Herêma Idlibê û derdorê wê beşekin ji rêkeftineka Rûsya û Tirkiye ewa li Soçî li meha nehî sala 2018 hatî pêk înan û li gor rêkeftinê dirustkirina devereka bêçeke di navbera her du aliyên şerker de û dûrxistina çekê giran e. Herçend rêkeftina Soçî bû demekê aramî peyda kir lê her ji meha Nîsanê girjî û şeran dest pê kireve ku 816 sivîl hatine kuştin û pitir ji 2000 çekdar û serbazên rejîmê hatine kuştin. Netewên Yekgirtû her wesa dibêjitin pitir ji 400 000 kesan koçber bûn. Li dema çar rojên agirbestê hejmareka xelkê sivîl hewl dan vegerine ve malên xwe lê malên wan yet wêran bûn. لما جيت لهوني Niha mala me herifiye me çi hêvî neman vegerîne re. Ez bi tenê dixwazim hindek alavên malê û bîranîne dest bixim. مبسوطة كثير لأني راجعة على بيتي. Dilê min xweş e ku ez ê vegerim mala xwe. Bila top baran jî hebe. Ez razî me. Baştir e di bindarê zeytûnê bimînim. Ya ji Idlibê tê xwestin bi duristî neron û aşkira ye. Pêşeroja wê keftiye di destê hêzên navxweyî û yên herêmê û hêzên nêvneteweyî de ku hemûyan ecindên xwe yên taybet di hevrikiya Sûriye de hene. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.